Ev êrîş dixwastin ji vê êrîşna miletê Kurd ji Efrînê, ji Şehbayê derxînin, ji welatê wan dûr bixînin. Wek hûn zanin ji roja salê 2018 dema Tirkiyê dagirkiriyê xwe kir ser Efrînê, miletê wi derê li Şehba rûniştin ji ber ku ji malbatê xwe nêzîk bin, ji gundê xwe nêzîk bin, ji ber ku Efrînê ji bîr nekin û rojekê werê vegerin welatê xwe. Ema êrîş hedefê xwe ya esasî dixwestin ev milet ji Efrînê dûr bixînin û di careke din koçber bikin. Û di vê demê de jî Rêverberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê xwestin ev milet ji Şehbayê derxînin û bigihînin Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi taybet herêmên Tebqa, Reqa hinek milet jî gihîştin Kobanê, hinek milet jî rêk xwe dan bajarên Cizîrê jî. Ji ber ku milet ne tenê malbatek ew bi sedî malbat ne eme bi hezara heya niha gihîştin 60,000 malbat ji Şehba û Tel Rifat û Nubul we Zehra gihîştin herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ne tenê ev koçber bûne ama em behsa miletê Helebê jî bikin pirin ji miletê Helebê jî koçber bûn piştî êrîşê çetayên dewleta Tirk û ew şerê mabînê çetayê dewleta Tirk û rejîmê Sûriyê çêbûn. Gelek milet jî ji Heleb ji gundên Heleb rûyê xwe dan Bakur Rojhilatê Sûriyê û niha jî bi hezaran malbat li ser mabera Buasî li Tebqayê sekinîne û hinek jî derbaza bajarê Tebqa bûn. Ama em behsê bi taybet koçberên Şehba û Tel Rifat ev îro 23 roj derbasî bajarê Tebqa dibin. Hinek malbat jî diçin Rêverberiya Xweser wan digihînin Reqa jî û ji Reqa jî digihînin Kobanê ji ber ku milet yanî heya niha teqrîbîyen gihîştin 60,000 malbet ev hejmarekî pir mezin e weke hûn zanin yanî bajarê Tebqa jî berê ji yanî berî vê de jî koçber hebûn koçberê Libnanê vegeriyan Tebqayê û yanî wek hûn zanin jî ev milet bi hezaran e cih dixwazin, malin dixwazin, komba dixwazin, gelek tiştan gerek wana ye di vê jivistanê, di vê sermê de bi vê betanî ne, bi vê sûbe ne, bi vê agir ne yanî rewşa rewşa ew aîletên heya niha gihîştine bi derê pir çetin e û gelek alîkariya ji wan re gerek e ji munazematên ku dengê me dibîsin heqa berê xwe bidin li ser vê koçbernê ê ku gihîştine bajarê Tebqa û Reqa di vê sermê de ji vê jivistanê de heqa berê xwe bi wan bidin.